Navê me Ehmed Mistefa Hisên Ebû Şêrgo ez şiyê min xwe. Bonê hatine girtin Yûsef Mistefa Hisên birokê min e. Du logên di hatine girtin Hisên Yûsef Hisên û Îzzedîn Yûsef Hisên û loyî birokî min din hew jî loyî Mihemed Mistefa Mihemed Hisên. Û jinê gêngê hew jî hatine girtin. Ev no di torîxê teqrîben heftî çoro heta 20 heftî çoro solê 2021 giştik hatin girtin. Gunê sifteh Îzzedîn girtin, poşê Hisên û Mistefê girtin, poşê Boconokî gêngê girtin, poşê jin Mîdya û Zêneb û Cîhan û Leşî girtin, poşê Yûsif girtin. Yanê teqrîben 20 heftî çoro Yûsif hat girtin. Taban me got tu jî nête der ê berdin. Fe em sadimên 20 heftî hefto Hisol solê Hisol berî vê meho kewinikî Mehkemê Ezozê ê eskerî hukmî edomê li Hisên xist û ê qîzo hew jî hepsê eskerî de ne her yekê dew du solê xistin û ê Mistefî sê solê xistin û ê Yûsif sê solê xistin. Taban Yûsif û Îzzedîn di hepsê medenî de ne, Mistefa û Hisên di hepsê eskerî de ne, jinik jî di hepsê eskerî de ne li Morotê. Fe 20 heftî hefto çokê hukm derket em le bikin me got em ew bikin îştê hukmî ê î'damê ta'm bê yanê hukm ta'm bê yanê vê hukmî ne roziyê manê mehkemok dew bê. Fe me muhomîn girtin sê muhomî çar muhomî ne her hinik dê hinik ho di dişolê. Fe xwedê pêxember jê rozî bin ta'm kirin hukm teqrîben 20 pêncî 20 çorî heşto hukm ta'm bî. Yanê î ketê jê derket soxlam nête der. Yanê yo kûrê yo pî qutê yo lin qutê yo filon qutê. Fe em jî tiştî dixwazin nona munazamet huquqiye wala licen duweliye huquq el-insan licne tehqiq duweliye çîçke bi vî tiştî denkin em jî însanî fiqure ne em nikên vî borî giran rokin. Bê mehkemê lêxistî ne mehkemok mu'teref yanê ne ê nîzamê ê Sûriyeyê ne ê Tirkiye hevno çete ne. Li codê merîkî dikujin mucerred kurmanc in codê dikujin. Bonono vê birokê me û vê qiçkê birokê me bo bono Efrîn xirab kirî. İşte çi kurmanc in siken asliyî mudayaqa didinê der dikin fidye dixwazin pero dixwazin.